Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Navê Mustafa Muslim e, ez ji xelkê Sûriyê me, ji Kobanê Eyn el Ereb, Ereb Pînarê me. Ez xwendina xwe min li Sûriyê kir, pê re min li Misirê xwendina xwe ya temam kir, macistêr û doktora. Ez dorê 50 salî li Duwelê Xelîc şixuliyam, muderis bûm di Unîversîteyê Siûdiyê de û Îmaratan de û ez teqaidî min stand, ez hatime li Tirkiyê, ev bû çar sal in Ez li Tirkiyê rûniştime. Yanî gotê ve salek were ew sala ê zelzele li erdê pir çêbibine. Ê ku erd bihize û ê ku telefiyat bibe li deran. Hinek ulema dibên dibê ev sala yanî a sala zelzelê ku Pêxember aleyhî selatu weselam gotî em dinêrin li Cezîrên Erebiyê meselen li Nemas mintiqeyên Nemas Xerbî Qulbey Siûdî sê çar zelzele di xîlalê mehekê de bûn. Zelzele li Tirkiyê bûn welew ku xefîf bûn. Ev zelzelake mezin li Kurdistanê bû, li Îranê bû. Ev tiştana yanî delîlê ku elematê saete ku qiyamet nêzik maye. Welîzalik merî lazim e haja xwe hebe ev talê ku emrî meranî mayê çend salê mayê ji emrî meran merî di taetê Xwedê Teala de derbas ke û yanî ne dinya gîb hema xwe ke û axretê ji dest xwe berde ku nedêkî. Lazim e însan daîmen herfet rake yanî tarîxê xwe û heyatê xwe û emelê xwe li miqyasê şer'ê xe. Ez pêş de darime Dînî min, dî axretê min ez hajê heme şinda darime çilo dikime yanî wed'ê xwe mîzanê xwe bike ku dûm berî xwe bi Xwedê Teala de. Ev yek. A di diyan taban va tiştê ku Xwedê Teala zelzele dibin tiştekî di muqedderê Xwedê Teala de. Yanî merî nikane ti sebeban jê bike ku merî ji xwe bi dûr xîne va zelzelê ku tiştê dibin. Hîcar va îmtîhaneke ji misilmanan re, îmtîhanek ê ku zelzela ew tişta erdê dihize li welatê wan, îbtîla îmtîhaneke ji wan re û îmtîhan û îmtîlaeke ji misilmanê xeyrî wê mintiqê re. Îmtîhanê misilmanê wê mintiqê ku yanî va tiştana bi qederê Xwedê Teala dibin. Erê meselen di alemê de di kurê erdî de hinek hene cî merûf in zelzeleyê xwe hene. Welakin merî esbabê xefî binêre, esbabê manewî binêre tu dinêrî ku exlebê va zelzelana li erd ne li cî ne xelkî xwe bi dûr ketê ji ji îslamê ji dînî xwe. Em va erdê misilmanan dibêjin welîdalik îbtîla ji wan re tenbîheke Haja xwe hebin, lazim e hûn vegerine Xwedê Teala, duan bikin, Ya Rabbî tu ji erdê me, erdê misilmanan tu va zelazil û xesf û û va tiştê ku baranê zêde dibarin û xelkê ber xwe dixînin û telefiyatan li emlakan dikin, lazim e haja xwe hebin, berî xwe bi Xwedê Teala va duan Îltîca Xwedê Teala bikin ku va tiştan ser wan derbas ke. Ku tiştekî bû jî yanî sebir bikin. Ew tiştana Xwedê Teala belak da wan sebir bikin berî xwe bi Xwedê Teala din. Va îbtîlaeke ji ehlê ku yanî zelzele li wan erdê wan çêdibe. Îbtîlayê ku ji misilmanê derveyî Kurdistanê derveyî mintiqê zilzal lê çêbûyî, Yanî ew jî îmtîhaneke ji wan re kanî şiûrê xwe çi ne, çi yardimiyê kanin bidin, musaedatan bişînin. Yanî Pêxember aleyhîsselatu wesselam teşbîh kirê gotê yanî misilman bînê cesedîkî tenê ne. Ew ceseda ku eger dest bêşe Can gişkî kêfsiz dibe ji bo ku destî dêşe. Ku eger nig bêşe ew cana gişkî ku li kê dere udwek yanî ezakî ji cên bêşe ew cana gî kêfsiz dibe ji bo we êşe. Misilman wilo ne. Lazim e li derekê belak ser han de hat, musîbetek hatin, tiştek çêbû. Alemê Îslamî gişkî taatufê pê re bike. Welakin bi kul esef alemê Îslamî bînê ku şeleleke pê re çêbê yanî kes bi kesî nahesê. Her kes bi muşkilake xwe de meşgûl e. Her kes ew e û lîdalek em dinêrin tecawubê duwelan ê misilmanan ewelen û ê Ewropî xeyrî Ewropî bi vê hadîseyê re tefauleke ne mistewayê xwe yî rind bû yanî ne bilind bû. Yanî hinek meselen duwelan hinek tiştek misaedet şand misaedet ne cuzî tiştekî hindik. Tirkiye yanî meşkûran de yanî eleqatê xwe lew ne pir baş bû bi ê mintiqeyê re welakin şandin misaedat ji wan re. Welakin ev misaedetana wek min got yanî ne bilind bûn, ne pir bûn. Yanî îhtiyacatê xelkê çê nakirin. Gişkî bi cî naanîn cî îhtiyacatê wana gişkî xelas bin. Em dixwazin ku misilman xaseten ê muqtedir Li duwelê xwe, li cemîyetê xeyrî, li însanê ku xêrxwaz in, li deran, li hemû derê îlan bikin, bişuxulin vê tiştî çi musaedatê madî, çi kon bin, çi xwarin be, çi dermanî îs'afatê ewelî bin, çi tişt bin, lazim e ku tecawubê pê re to bikin û qafîlan ji hemû derê de bişîn mintiqake Menkûbe mentiqake yanî dûre xelkê, dûre şênayan e, li ser çiyan e va derana yanî em dixwazin omdiya me hebe ku alem giştik tecawube bike misilman xaseten di pê re xêrxwazê aleme gişkî bi vê tiştê vê karîseyê re dest bi hev didin înşeallah teala. Bi kul esef ehzabê kurdî Yanî canibekî qewmiyetê bi zêde girtine, canibekî ku yanî xelkê ji wan nefret dikin. Alemê îslamê yanî silatê xwe gelek hizbe qewmî, kurdî, ilmanî, laîk in, mulhid in, dixwazin ku siletê xwe, elaqeyê xwe bi merê misilman, dewletê îslamê re kêm bikin, qut bikin. Evane ne ji meslehetê Kurdan re, ne ji meslehetê misilmanan re. Bil'eks lazim e Kurd tarîxê wan e di alemê îslamî de tarîxeke muşerref xizmete îslamê kirin. Ji berê de tarîxê kurmancan e yanî paqij bû, spî bû. Welakin vê talê ku va ehzabê der ilmanî ê laîke bêdînî derketin, xwestin elaqeyê ji misilmanan qut kin û elaqeyê xwe Bi ehzabê îştîrakî û ê Ewropî û niha niketine eleqeyê xwe bi Amerîka re, ev tiştana tiştekî xerab e, ne baş e. Yanî va tiştana ewana dibên misilmanan ji me re tiştek nekir, dewlet ji me re çê nekir, hukm neda me, em destê xwe bi Ewropiyan din. Ewropî li meslehê xwe dinêrin. Lazim e daimen Umqê meran, kûraniya meran di herekeyê de alem îslamê be. Em siletê xwe bi duwelê îslamî re, alemê îslamî ye, miletê, qewmiyatê ê ku misilman in, em elaqetê xwe bi wan re çêbikin. Welîzalik exlebê alemê îslamî dinêrin dibê va gişkî ev kurmanca, kurmancane dibê ne misilman in. Ev hinek dibê vana çi ne kes ew ê wan nizan. Çi re? Liennî yanî tewecuhê îlamê xwe, Telfizyonê xwe tiştê xwe teweccuhe silatê xwe bi misilmanan re kêm kirine û berî xwe dane Ewropa û Amerîka va duwelana ew Rûsya zemanekî şîuî û xeyrî îştîrakîyan ev xetaeke mezin e stratîcî ku kurmancan ji alem îslamê bi dûr xînin berî xwe bi laîk û Kafir û xiristiyanan û Amerîka din evana nizanin tiştekî illa meslehê xwe. Ev derê ku zelzele lê bî li Kurdistanê Iraqê yanî mintiqê nêzîke zelzele li Helebçê heye û li Silêmanî heye û hinek li Hewlêr, Erbîl heye. Dostne me li va deran hebûn me telefon kirin got yanî xesaîre kêm in, xesaîrê pir mezin çêbû Li Kurdistanê Iraqê, li Kurdistanê Îranê bû, li hidûdî wan de lê nê merûf e ku Kurdistan mabênê çar dewletan de parçak li Iraqê, parçak li Îranê, parçak li Tirkiyeyê, parçak li Sûriyeyê. Îcar mabênê Kurdistanê Iraqê û Îranê li wê derê xesar tişkî zêde bû. Exlebê xesare û ê ku gundê hatî şe'tandin ew bûyî li halî Îranê bû.